Hemî pêve bi xêr hatin careka dî bo YouTube kanala min ê Kurdî. Ev rûke ez ê vîdeoyekê çêkem min çi care berî nûke bi Kurdî çê nekiriye ew jî Makeup Haul ya LA. Wekî gelek jin got zanin ez berî teqrîben heyv û nîva yan jî du heyva digel NYX Cosmetics çi bo me Los Angeles digel gelek international YouTuber û bloggersê dî yê dinyayê hemî Çunku wa Face Awards hebû û di hefla wê li LA kin. Bêca wekî gele sefrê dî NYX jî gele gelek make-up dawa ev ê ku digel wa hatîne wê sefrê. Û berî ev çim jî bo mêlek hat gotî viya bîtin 15 kîlo ji çanda xwe tu pêlê xwarî çunku teqrîben heta 15 kîlo make-upî dadine me li wêrê. Vê cabûn piçekê panîk çêbû çunku min gele tişt hebûn da digel xwe be min got dê çawa cê tiştên min ketin û dê çawa cêwa make-upê ket digel xwe me be. Li dî mayî wel hat ku min çanteka zêde kirî wekî hemî kiçkediye ta tîne wêrê. Bes her çawa bîte min hemî digel xwe nane mal û ji bilî ew tiştê we dayne min min bi xwe jî gelek tişt bi xwe ji wêrê kirîn. Çunku gere dikanê li wêrê heyne li Nerwîcî nînin. Vêca ez dê nûke wa hemî tişta nîşan hingû dem ka ew çi ne digel min hatîne mal ji Los Angeles û ez hîvî dikem ev vîdeo bi dilê hingû bîtin û dîmayekê bêjin ka hingû hejê giran ne. Ku em rojekê çûyne wêrê tîmê NYX bû me gelek tişt dana bûne hotêlê just in case heke me meselen tiştekî ji bîr kî bîtin mal ku me hebît em ser çewt xwe pê bişûn wê pirçê wê tosa vêca gele produktê tosa yê biçîk diamond oil ya pirçê also conditioner ya pirçê ya Redken bibûrin. Clarifying serum, serumê ser û çava, av ya ser û çava û primer ya ser û çava û spraya pirçê û hindek tiştê diyet biçîk û miçîk yet ku mirov mikyaca xwe pê jê vediketin û serçavê xwe pê paqij diketin û ev qarka can jî. Yek ji tişta bû. Û tiştê dîmahîkê ku ez di nîşan hingû dem ev e ne. Geng bêjin ew çi ne. Yek ji wê eventa vet ku em çûyne min silav kire official hairdresserê NYX ev ê ku pir çêd modelê wa çêd ket ne reklam û tişta. Ewî gote min gotî min gele piştî ku wî zanî ku ez hindek vîdeo pir çê çêd kem û çet wisa Gotî min divêt min tu produktê me bikar bînî çunku wî ev ev du sê salek e layna xwe çêkirî ya pirçê û tişt pirçê firoşîtin. Vica ev şampoya wî ye Octavio bû navê wî. Ev conditioner e ev ava xe ye bo pafkirinê gelek geleka baş e û ev jî spray e. Spray heta nike min bikarî nayî bes tiştê dî me bikar neyne çunku min ji bîr kiribû ku min ê teyîn. Bes pa ku hêşta ez li wê re min spira wî bikarîna û rastî min gele gele hejê kir. Min ku min roja paşê dîtî min gotim gele spira te kir keyfa wî hat. Vêca spira wî min bikarînayê û rastî min gelek hejê kirî. Bes hêşta dî min ne ceribandîne vêca ez ê baş ceribînim pirsekê min ka ça ne. Okey ez bim ez dê ewilî ji paletta dest pê kim. Paletê di mikyacî yan jî paletta ez nizam kurdî çi dibijinê. Ev paleta ewilî paleteka all in one e wekî dibêjin hemî tiştê hemî tiştê teqrîben hemî tiştê tê de. Ez xwe gere heş palete disa dikem êk car heke mirov meselen rojekê li mal nebîtin em çite maleka dî ez hez dikem palete disa digel xwe bem şîna ku meselen sê çar mikyaceka digel xwe bem. Wekî dibînin ev ê paletê kontor farge tê de farge kontor rengê Tê serçavê tê de ku mirov şêt bi xwe pê kontor biketin. Rengê birya tê de û eyeshadow. Û ew tişt ez gelek hez dikim ê vê paletê û NYX Cosmetics jî ew e ku rengê to gelek pigmented in. Yanî rengê wê neye xwe ve rengê to çawa dibêjin rengê makeupê wa yê yê qewî ye. Yanî quality rastî rastî geleka baş e û gelek Brandeka erzan e. Eva paleta yekê. Paleta duwê her eyeshadow ne yan jî rengê pişt çava. Bijne vê paletê Cool Naturals. Ev rengê yê naturals yê tabiî tabiî ez bêjim û Rengê tazî û tebîî. Ez xwe gelek heş rengê tazî nakim yan jî kol çunku ya ji min ve pit rengê qehwe û rengê germ ji min tên. Bes bi rastî ev renge jî gelek gelek can heke carekê mirov xwe piçekî crazy lê biketin û yê kreatîv bîtin û hindek rengê can bikar bînît. Ev palette jî Cream Highlight û Contour Palette e, heriya NYX Cosmetics. Pîçekê bîra min bi rengê tê Anastasia tî neve çunku rengê tê Anastasia jî zane. Ez gelek hez jê dikim ku rengê tê zêde mesela ser pirteqalî ve nîne yan jî zêde zer nîne. Ev renga ji me dê gelek gelek can bin û heke carekê min ceriband ez tê nîşan bidem. Gelek gelek rengê can in, şeş reng in û hemî sersorî ve ne û romanî yanî sorê tarî, ser pirteqalî ve û romanî. Gelek gelek can in. Û ev ez bim long lasting in jî yanî gelek bi lêvê mirovî ve. Paleteka dî her ya lêva sora bin her wekî vê bes ev ê pitir pîvaziyê tê de wekî hîn bînin. Paleteka dî jî blush palet ya riya rengê riya gele gele ev rengê can ê car ez gele heş rengê ser pirteqalî ve dikim. Ev e jî hêşta min nevekî lê bi neşin bijim engo ka ya ça ye. Ev e jî paleteka dî ya eyeshadow wekî hîn bînin ev e gelek rengê renga û rengê tê de ez bi xwe gelek gelek kêm va renga bi kar tînim. Be careka dî heke mirovî vêtin mirov carekî kreatîv bîtin û tiştek gelek artîstîk çêketin ev renge gelek can in bo hindê. Ev palette jî Warm Naturals wekî bînin min ev e ya bi karî nayê gelek heta nûke min ev a bi karî nayê pitirî hemî rengê dî çunku wekî min nûke gotiye ku ez gelek hez ji va rengê yê piçekê tarî dikim û natural wekî min rengê axê rengê rengê tebîî ez gelek gelek hez jê dikim û digerm in ne rengê tazî ne. Ev e jî paletteka dî her ya sorava ye lip lip cream in ev e jî her sora bin wekî hîn bînin bes ev e hemî rengê qehweyî ne û ser eh ser qehweyî ve ne ev renge. Ez bi xwe çi car rengê ser qehweyî ve kar nayînim bes rastî min divêt ne ez fêl bim piçekê pitir va renga bi kar bînim Çimku payîza nêzîk dibîtin û ev rengê ev bo payîzê gelek gelek can in. Ev e jî paletteka dî her lip cream in the plums. Ev e jî rengê mor, romanî, sorê tarî tarî gelek gelek can ev renge jî. Ez gelek hez ji van renga dikim. Êk ji cantirîn tiştê ev salên nîks kiriya ji min be ev e bû. Çimku ku em çûyîne LA destpêka medreseyê bû ez bêjim. Ji ber hindê jî wa paletteka çêkirî wekî pertûkekê dirist wekî pertûkekê vedibîte ve jî wisa bi ji nevê Beauty School wekî bînin ev ê nîvekê hemî eyeshadow ne. Ev her se rengê serî jî blush in, ev ê nîvekê highlighter in û yê binî powder in. Yanî ev jî teqrîben gelek gelek tiştê tê de. Wekî min gotin ku ez gelek heş paletta dikim çimku mirov hewce nake digel makyajê di êkê ke digel xwe bedin. Heke mirov tiştê erdekê li mal nebît. Du contour kîtê biçîk in. Du contour paletê biçîk in. Ev min vekiriye nizanim min nevekiriye hêşta min nevekiriye. Û li sqoyê jî nabe bînin kir min dirêj in. Bes eger bînin rengekî gelekî tarî ye û blushekî ser romanî ve tê de gelek gelekî can e. Ev e jî perfect match couple re perfect. Ev e jî çek kontur dî û palette wekî paletta diya min nîşan hûn guday. Bes çi ev e vebîtir e. Ev ê serî highlighter e yê dî jî blush e. Êk şo tişta ev ê ku ez neşiya me xwe û min diviya biceribînim berî ku ez xweş wêrê jî bême ve. Color corrector powder bû. Ev e ye. Banana ev wekî banana powder e. Ez bim gelek şingo dizanim ka kişke. Ev mirov bin çavê xwe didin, rêyê xwe didin, heke ku mirov rêçer kontrol biketin. Baking ev baking e ku mirov kêka çêdiket, kêkê ser û çava. Min gelek gelek hez vê kir rastî. Û ev êk şoya min yê bi karî nayî piştî ku ez hatîme ve. Bi ciheke hingu baking powdereka erzan dibêtin û ya law bîtin ev e gelek. Liquid Illuminator Born to Glow ev e mirov li ser çavê xwe didet berî foundationê da pitir bo mirovî glow bêtin. Rastî min ev e neceribandiye bes min niha jî bo ku gelek gelek resultekê can didete ser çavê makeupê mirovî ev e. Ev e Shine Killer ev e bi wan baş e ev ê ku serçavê te gele dohnî yan jî ku serçavê te piştî demekî gele wisa teysin. Ev e bo hindê gelek baş e mirov li bin foundationê de. Angel Veil Skin Perfecting Primer ev e jî primer e ku ser û çavê mirovî rast diketin û nerm diketin hilî diketin berî mirov foundationê bide. Ev e jî Stay Matte But Not Flat. Ev e jî foundationek e ya matte e bes pa ne ya flat e wekî dibêjin. Liquid foundation e û wekî bînin rengê wê karamel e yanî bo min geleka tarî ye. Bêca ev e dê bo êkê dî çît nebû min. Kirseke min kate demekê ku ev rengê bo yê dirist bî. Ev jî beauty blender e yê NYX. Rastî min hêjta neceribandiye û min ha jê jî nebûye ka tilawin an netilawin. Oy rexekê wê flat e ez gelek hejê tisa dikim. Êcar bo binçava heke rexê wê flat bîtin û bo rexê difna gele baş e. Tut tut tut. Ev jî hêjta min neceribandiye ku ceribî. Ev e jî pore filler. Ev e bo gelekî baş e. Ev ê ku serçavê piştî ku pirsik mirovî tên gele care ciwa pirsika wekî wekî kuneka biçîk lê tu dibijne wa pore. Vica ev a hindê ye wa wekî dibêjin kuna tijî diketin û ser û çavê mirovî rast diketin yan jî çermê mirovî berî mirov foundationê lê bidetin. Min bi xwe muşkîle nîne gelek. Bes di bûnga baş bît ev dika muşkîle hên da foundation'a hingû can ti rawestîtin. Burnt Glow Illuminating Primer ev e jî bes ya glow e yanî ku glowê dete ser çavê mirovî. Ev e jî her primer e mirov bin foundationê detin. Ev ê cor bo jî baş e ev ê digo ser çavê te hişik da pîçekê hosa ser çavê mirovî pitir Natural û glowy diyar dikin. Ev e jî hema min hemî dikîne di qalkekê de çunku gelek bûn. Hêşta min nevekirîne. Ev e jî gelek tiştin navê din. Gelek min hemî dikîne di vê qalkê de. Bes hemî highlighter in, liquid lipstick in, maskara ne. Cez nîşan gudem konuke çi ne çi nînin. Ez neşim hemî yekê nîşa bidem. Bes dibijim min got ser bi ser weke çi ne. Okey. Ew tiştê ku min bi xwe bi xwe vê carê kirîşt NYX bi xwe çunku NYX gele gele make-up da me. Bes hindek tişt hebûn wa belkî êk dabîtin û heke min mesela hejê kiriba min bi xwe hêşta dikirîn çunku min dizanî ka dibe min nerwî jî bi zehmet bîtin dest min dikevîtin. Êk ji wa tişta ev highlighter stick hebûn. Ev e dibêjinê wekî min dike gotê highlighter stick hosan e. Kirê min û highlight. Ev e meselen bara pitir bo riyet mirovî. Êcar ev renge rastî min bi xwe bi xwe kirê. Çimku ev rengê to dayne me piçeke tarî bûn. Vêca ku ez li wêrê çûme dikana NYX min bi xwe ev e kirê. Çimku ez zanim Nerwîc gelek zehmet dest kevîtin. Çimku axleba Nerwîc rengê wa yê spî ye û zîbzî ev renge xilas dibin. Çimku ev e bo ev ê pîstê wa spî baş e. Ev highlighter stick e. Ez zanim ez ê gele gele bikarînim. Min sê rengê heyn ez bêjim nayê. Min çar rengê deyn ne min pênc rengê deyn. Okey ez bêjim min pênc rengê deyn heke şer bara nebin. Okey. So ev her pênc renge min ê. Ev e jî hemî sorav in, soravet mat yan ku net lemen, lemen. Ev e jî maskareke. Min çi cara maskara bi kar neyne ne bice sekme baş ka ewa çaye. Eyebrow gel. Firçeya mezin e. Her ca firçe diva eyebrow gela biçîk in bes ya vê mezin e. Û min eve piçeka bi kar neyê ji ber nûke ez gele heje dikim ji ber firçeyê min. Ji bilî ew lipstickê min nûke nîşan ku dayne vê matte. Ev lipstickê jî vê carê va gelekê çêkirîn yê metallic yan ku shimmer tê de wekî hîn bînin û gelek renga tên keskê tên Serpirta qalîve, pîvazî, mûr û risasî. Ji bilî wan jî NYX ev sal e hindek rengê crazy jî çêkiribûn. Şîn, pîvazî û pirteqalî. Ev şînê wekî bînin min berî nûke lûkekî de bikarî nayê û min nekiriye Instagram jî de bar dikim gelek şin guhê dîtî. Gelek gelek şînekê can e. Ez pê nederkeftim. Bes bo tasîra gele şînekê can bû. Color mascara, maskareka mûr. Ew jî gele can e. Heke carekê mirovê diye kreatîv bît min çeke kreatîv çêket. Yek ji wan rengê dî ev pîvazê min nîşan hingu dayî. Ops. Ew yek jî çû. Ev jî matte lipstick in. Velvet matte. Wekî hing bînin. Kala sosa bigirim da hingî bînin. Hindî gelekin destên min biçîkin. Matte lipstick ev jî gela rengoyet hatîn mûr, nude, sor, reş. Ev jî dimaxtin û mek şiwa li ser deste xwe ceribandî ev rengî dîma geng bînin. Gele gele rengê divaş jî cane. Ek şiwa tiştêt min pitirî hemiya hejê kirî ev ê ku nîks nîşa me dayîn ji kulek şûnê tuwayet nî. Ew bû ku wa lîpstîkê çêkirîn firçêwa wekî şêpê eyeliner ye. Çunku berî nûke gelek lîpstîk nebûn ku mirov şêt meselen ku mirov şêwa bi xwe nexşî pê çêketin. Vice ji ber hindê çunku gelek xelkî yê wekî min eyelinerê di reng bû lêva bikarînin. Nîks ev sal e. Evê çêkirîn wekî hîn bînin firçeyî wekî eyeliner ye bes payê lêva ye. Yani wişet nexşî pê çêke tu şê jî bikar bînî wekî lîpstîkeka adî. Min gele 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 hez va renga kir wekî hîn bînin gele reng gele gele reng jê çêkirîn. Ez zanim ev e êk wekî dibîn hinek şo produktan e ku Ez li gel xwe hêlim heta heta çunku xweş e mirovî hemî reng hebin. Heke carekê zewqê mirovî lê de mirove kreatîv bîtin û tiştek nî biketin. Min ji bilî hindê jî Nix ev sale hindek eyelinerê nî jê çêkirîn yê renga reng. Eve jî min already yê bikarîna ez barkiyan gelek şingûyê dîtî. Min bo roja yekê ya cejnê bikarîna bû. Ev e eyelinerê kesek. Min sê çar rengekî dî jê tên bes ez nizanim rastî min kedane nekirê ev e jî yek ji we ye. Dek tişt û miştê di vara de mayên her lîpstîk in û bora pitir tiştê di lêvan e. Yê di vêra de mayên. Min behsê hevala tu et kirîn û min evê vê re de ji bîr kirîn. So hema bila vê re de bin vê qalkê de. Nike jî di behsê yekî ji favorite tiştê dixwe kem yê wê sefrê ya LA. Digel Nix Cosmetics em çûne gele eventa. Ek ji wê eventa li senterekî bû li California. Li wê rê wa stationek dana bû hemî çanda tu sayê canê tu jî li wê rê bûn. Û gote me evet youtuber û bloggerê digel wa çûne ke hingvê dişên bi xwe yekê rakin. Û bene nik du kiçikil wêrê bûn da bû mirovî nexşî lê kin. Bila çûme sirayê min çanda xwe rakir çûme sirayê min got ez xîret kem xwe li vê bigirim. Min xîret nekir xwe li vê bigirim. Ji ber hindê hema min qelemek rakir û min çêkir LA baby û min dilek pê ve çêkir. Wekî memories bû min bi xwe û ev e jî ya te jî mikyaca wekî hîn bînin. Terjiyên. Okay, da bû hûn got zîka behsî van jî bikem. Ew tiştê ez dewlî bûn ku behs kem ji va productsa ev glitter eyeshadow ne. Ez bar dikem hing evet min dinasin û ji mêje follow min dikin. Hing bînin ku ez gelek glitterî bi kar nayînim bes ba wekî dibêjin event ku ez bi kar nayînim. Ez gelek hez dikim ku min hemî rengê glitter li mal hebin. Min ji rastî gelek kêfa min hat ku min zanî ew dê gelek glitter eyeshadow dane me. Çinku it's never enough yanî hindî mirovî hebin ne kêm in. Ne kêm in an ne bes ne bes. Ew tiştê ez dewlî bûn ku behs kem ji va productsa ev glitter eyeshadow ne. Ez bar dikem hing evet min dinasin û ji mêje follow min dikin. Hing bînin ku ez gelek glitterî bi kar nayînim bes ba wekî dibêjin event e ku ez bi kar nayînim. Ez gelek hez dikim ku min hemî rengê di glitter li mal hebin. Min ji rastî gelek kêfa min hat ku min zanî ew dê gelek glitter eyeshadow dane me. Çinku it's never enough yanî hindî mirovî hebin ne kêm in. Ne kêm in an ne bes in ne bes in. Ji bilî wan jî ev eyeshadow jî digel kîtekê de bûn her wa da me. Ev e jî net met wekî bînin ev e jî shimmerê tê de. Û hemî rengê vebûyne û rengê Şiwa rengan evit ku ez gelek kar neyînim bes hem canî baş e mirovîn mal hebîtin heke mirov carekê hewce bîte. Dayîn tiştê xweş ê Nix ew e ku make-upê wan gelekî rengareng e. Yanî xwe mirov heş renga neket jî bes xweş e heke mirov ê car karê mirovî make-up bîtin. Xweş e mirov hemî gava hemî tiştê rengareng hebin wekî mesela lip linerekê şîn Mirov gelek bi kar nayîn bes ew bi tasîra can e. An jî heke mirov carekê kreatîv bikin lookekî çêketin. Vê ca lip linerê rengareng jî ev sal ez hatîn. Dramatic dikem vê ca ez zanim ez diba her du gelek bi kar înim. Overdone navê va. Min eve destekî dî jî hebû ez min vekirî bikarîne jî gelek gelek canin vi caheke hing leş se nîk sip kirin eva bikirin overdone reqem 16. Eve jî eyelinerê pîvazî. Weke ev eyelinerê min ke bin behsî kiriye kesek vi cavê pîvazî. Eve jî Jumbo Eye Pencil. Tiştê bikenî ew e ku Yekemîn tiştê min ê nîks ku min bi xwe kirî berî nizanim 5 sala bû wisa. Ev qeleme bû yê spî min li bin Ayşe duêlê da heta ku ev rengê min li pişt çava da heta ku ev rengê wî dirist derkevîtin hemî gava min ev e bi kar tîna. Vêca evî ez min nîks da me niyasîn. Eva çi lema te dayîn ne hema Ayşe metin. Ez zanim eva ez ê gelek bi kar înim çimku ez bes rengê mat bi kar tînim bara pitir. Pîvazî û gelekê dî çi ye û ev jî eyelinerekê şîn e wekî ev nûke min nîşan hûn dayîn. Ev jî lip liner in her yek renga reng. û ev jî gel liner in yek renga reng yê şîn meselen. Başa va gel liner ew mirov çêtin bû xetka waterline jî wekî dibêjin ew nav çavê jî de bikar bînîtin. Ev jî pîvazî û rengê dîmayîkê jî reş e. Ew jî gelek can in. Ev jî lip liner e û ev jî firçek. Û ev jî eyebrow shaper. Ev bû îcar baş hindekî tên gele birêtoa mîwayê dirêj e mirov şêtin ewilî vî lê bidetin da Miyê mirovê xwe li cihê xwe bîrîşin nika mirov dereng ketin bêjin eva eyebrow shaper gelek gelek li wan. Tiştê nîks dayne me xilas bûn. Nûke ez ê wa tişta nîşan gudem ê me bi xwe bi xwe kirîn li LA. Okey em dê dest pê keyn ji evê çantê nizanim ji dikaneka erzan kirîn. Û heb xwe ve tê de nebûn ev min ê kirîne tê de. Êk şo kiçika vê digo gel me hatî youtubereka Danmarkî bû. Em pêk ve çûne Sefûra ve gote min cîlan gotî viya bît viya bît heke tu hindek li maske law bigerî viya bît tu bi xwe va bikirî. Peter Thomas Roth maskin. Ev her pênc di qalkekê de. Vica ku behs dikirin min gote ha belkî net law bin an jî belkî bûyê ustad baş bin an jî em beauty bloggerîn em et hemî tişta dikin min gote belkî hema ji qasê bêşte min dilawin. Bes rastî rastî piştî min kirî û min disêkekî ji we ceribandîn jî min çi ceriba nedikir ku mask hinde ser û çavê mirovî ferq diketin. Yanî heta nika min evê keskê bi karînay çimkî ser û çavê min gelek hişk in. Min eve gelekê bi karînay û min evê skirûbê ser û çavê xwe şuştîn û eva pîvazî jî mirov şêt her bo serçavet gelek hişik kar bîndin. Yani evet hatan ke mebkarî nayên me gele gele gelek hejekîn û ji dil heke hin gudvêtin hin tiştekê baş bo serçavet xwe bikin û hin gudvêtin hin pîçeke xwe nazdar kin xwe bi xwe dê bi xwe va maska kirin her pênca di qalkekê de şîna ku hink êka mezin kirin hink şên bi xwe her pênca bikirin di kîtekî de erzantir jî dihête ve û û pitir mînenik mirovî jî. Vêca eva heke te wê bixwe hindek meske di law bikirî. Peter Thomas Roth navê wan e. Ev tiştê dî ev ê ku min bi xwe bi xwe kirî product set pirçe bû li Sephora min bi xwe kirîn yê pirça xelek. Ev em çi re bi kar neyîne ne bes min dît got YouTube de gelek tişt bi kar tîne vêca min got ez jî bi xwe bikirim û bi kar bînim. Hêjta min bi kar neyîne ne min wext nebûye ev ê satî me be. Û min ji bîr kiribûn ku min ê teyên heb xwe. Bumble and Bumble B Curl Style û ev e jî BB Curl Care ev e conditioner e piştî mirov serê xwe şût mirov lê didetin û ev e jî wekî Wekî dûnekê mirov li pirça xwe de piştî ku mirov serê xwe şuştî de xelekê mirovî cantir bi xelek bîtin û yê pêk ve nisiyayî bîtin gele pif lê nehêtin. Vêca I can't wait ku va jî biceribînim. Okay. Ev mijlonke jî yê marka Sephora bi xwe ne min bi xwe kirîn ku ez li wêrê navê wa çi ne navê wa Everlasting e gelek gelek can in. Okay du sê tiştekî dî jî ev ku min bi xwe bi xwe kirîn li LA ev e bûn foundationa Estee Lauder min bi xwe bi xwe kirîn. Double Wear. Ez bêjim min eve carekê şimêje şimêje bi karîna bi bîra min hat ku ew bi an ne. Min jî bernim bi xwe yêkanî kirê ku ez vê carê çûyim min gotî da bi carbînim çimku hemî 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 beauty youtubers û bloggerê hey û gelê me hê twêt hêne kirin. Vêca min jî ya bi xwe kirî û min a ceribandî jî û ji dil gele gele kala ew ez gele hez jê dikim. Ew min bi xwe Laura Mercier setting powder ya bi xwe kirî an jî dibêjine baking powder. Min ev jî bi karî nayê hindek cara piştî ku ez hatî me ve û ji dil dît methet xwe û gele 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 kala we. Ew ev ya hindê ye ku bûn ku ev nezan ev ya hindê piştî ku min concealerî danîtin mirov di firçekê mezin û fluffy di li bin çavê xwe de û di riyê xwe de û eniya xwe de tin heta ku foundation'a mirov dirist cihê xwe bimînitin û creaseê neketin. Okay, ew tiştê dî ev ê ku min bi xwe bi xwe kirî. Yekî ji favorite rîhêt min e yan jî gulav. Burberry Body ye ev e. Min bû carekê berî du sala kirîbû ez bêjim eke ez xelet nebim berî sê sala û min du yê xilas kirîn jî û berî ez biçim min nemabû. Mica ku ez çûm hêjta li metarê min bi xwe ve kirî û hûn bînin min çenda bikarîne jî yanî Ez gelek vê bikar tînim. Gelek gelek û bênayê gelek gelek a xweş e. Rastî ku em li wêrê me gelek gelek wextê shoppingê nebû ji bilî ku ku em çûne eventa û carekê me cal kevt em çûne Sephora. Bes yek ji wa şeva ku em şûlê xilas bûyîn saetek wisa mabû ku dikan bêne girtin. Min ca ço got em biçî bi xwe pey ve neçine sîkê bênekê. Em çûne sîkê û min du tişt dîtin ku ku ji me ji em viya bikirin. Êk ji wa ev berçavke bûn yê hetavê. Min gelel vî şeypî digeriya û min çi cihan nedît. Vica ku min li wêrê dîtin min neyê ku wek bi xwe kirî. Çimku ez gelek gelek hez ji berçavka dikim. Û min gelekê teyîn bes ez gele nakeme ber xwe. Zabû çî bes evê min êşa wa heye ji ber hindê. Ew û min bi xwe ev qawîşe jî kirî ya pantalon e û min rişêtin jî nefsî wextî li ser çakîta jî bi kar bîntin gelek gelek qawîşeke can e. Ji mêje dilê min kev bûye bes min li nerî jî nedît vica ku ez çûme wêrê û min dîtî rast rastî min hema kî kurdî dibêjin min xwe lê da min gotî viya bît ez bi xwe bînim çimku ji mêje min diviya bi xwe bikirim. So hên divê gelek ber min da bînin şikim keme. Neva bes pa vê. Eva ji dema hewlê kem ku zêdetir lê bim keme ber xwe. Ez bêjim ew hemî tişt bûn. Rastiya vîdeo piçekê dirêj bû çimku ev 15 kîloyet mikyoncî bûn ne kêm bûn gelek gelek tişt bûn. Bes her çawa bîtin ez dim hewlê kem şikim keme binguhêşa vîdeo tu wisa çêkem heke hin got vêtin. Û heke hin got hej vê vîdeoyê kir li binî like bikin geleka fere û kenalê min subscribe bikin dankî hemî vîdeoyên min ê nî bînin. Û heke hingû vê dest bû hingû vîdeoyeka dî çêkem an jî hingû pisyarek li ser va produkta hebîtin hingî şêm li binî komentê bikin ez ê hewlê kem cewaba hingû dem. Wekî dî jî ez sivî dikem hingû wexteke xweş bir bîtin. Ez bawer dikem bo hingû ev ê heşmeyekî bî dikin weke bo gele vîdeoyeka xweş e çimku ez bi xweş şêm saeta seke me vîdeo disa. Vêca yes bijne min ku hingû hewce kir an ne û wekî dî jî hing care bi xêr biçin û em dê ku dibînîn vîdeo min a bêt da. Bye.